Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş godarên hêja îro sihê Cotmehê 2024 çarşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çend ser nûçeyên me. Nameya endamê Tabûra Nemiran a Şehîd Zîlan Rojger Hêlîn hat weşandin. Duran Kalkan got her tişt bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker hatin şermezarkirin. Iraqê encamên fermî yên hilbijartinên li Başûr eşkere kir. Dubare dembaş godarên hêja em dest bi berfirêhiya nûçeyên xwe dikin. Em ê bi nameya Rojger Hêlîn a ji bo Rêber Apo re nivîsiye dest pê dikin kerem bikin. Serokê min ê hêja. Beriya her tiştî şert û mercên jiyanê ku hûn di nav de ne me gelekî diêşîne û xemgîn dike. Em li beramberî ked û hewldanên we yên bedew canê xwe jî bidin wê têrê neke. We bi jiyana xwe gelek ji nû ve rakir ser piyan. Em berhemê we ne. Em li beramberî vê fedayîtiya mezin çi jî bikin nikarin deynê xwe bidin. Partiya me di encama hewldanên mezin, keda mezin û berdêlên giran de hate vê astê. Ji bo afirandina her nirxî pêwîstî bi berdêlê heye. Em di kesayetiya we de hatin avakirin. Em bi we re hene û em ê meşa xwe ya azadiyê bi we re bidomînin. Li beramberî ked û hewldanên we hinek jî be ji bo ez karibim bibim layîq, ez ê hewl bidim bi vê meşa xwe ku min daye destpêkirin û bi vê çalakiya ku min biryara wê girtiye deynê xwe li hemberî we bidim. Em bi we re hene. Çawa ku dema roj hil neyê dinya ronî nabe, bê ku hûn hebin jî jiyanek azad pêk nayê. Xeyalê min ê herî mezin dîtina we bû. Min her tim xeyal dikir ka ez ê kengê roja me ya jiyanê rêberê me bibînim. Çiqas ez ê negihîjim şansê dîtina we ya fîzîkî jî, ez bawer dikim ku ez ê bi çalakiya xwe xwe bigihînim we. Ji bo ez bikarim ji we re, ji şehîdên me re, ji hevrêyên xwe û gelê xwe re bibim layîq, roja ez li bendê bûm dawiya dawî hat. Ez ê bi gavên ji xwe bawer ber bi hedefa xwe ve bimeşim û ez ê derfetên herî piçûk jî ji bo lêdaneke mezin a li dij min baş binirxînim. Serokê min, li pêşberî wezîfeyên ku me di dema xwe de nekarî pêk bînin, soz didim ku bi pratîka xwe ez ê rexnedayîna kêmasiyên xwe bidim. Asta şerê min ê li hemberî dijmin wê asta hezkirina min a ji bo we nîşan bide. Roj nayê tarîkirin, nikare were tarîkirin û wê ti carî nikaribe bê tarîkirin. Belê gotarên hêja berdewamiya nameyê de Rojger Hêliyên ku ji bo tabûra nemiran a Şehîd Zîlan re jî nivîsiye bi we re ye. Navê min Alî Örek, ji malbateke welatparêz a Hezexî me. Heşt salan çûm dibistanê û piştî wê beşdarî kar û xebatên ciwanan bûm. Min partî hê di zarokatiya xwe de nas kir. Ji ber vê yekê naskirina hevalan ji bo min ne zehmet bû. Dema min biryara beşdariyê da, min rapora çalakiya fedayî ya heval Zîlan xwend. Vê raporê bandoreke zêde li min kir û biryara min a beşdariyê zelaltir kir. Di heman wextî de li Kobanê berxwedaneke dîrokî hebû. Vê yekê careke din rêya berxwedanê û şerê mezin nîşanî min da. Beriya biçim çiyê bi sê hevalên xwe re me çalakiyek kir. Apekî temen mezin çalakiya me dît. Min jê pirsî ka apocî ye yan na. Wî jî ev bersiv da min, Na, ez ne apocî me ne jî tu. Heke tu dixwazî wan bibînî berê xwe bide çiyê. Vê bersivê bandoreke mezin li min kir. Paşê pê hesiyam ku ew kes bavê şehîdekî ye. 2014 an ji Gabarê beşdarî refên azadiyê bûm. Dûre min soza xwe da. Ji ber temenê piçûk ez li nava bajêr hatim wezîfedarkirin. Ji bilî min birayekî min jî sala 2015 an beşdarî nava refên azadiyê bûye. 2016 an di nava berxwedana xwerêvebiriyê ya Hezexê de min cih girt. Min şahîdî ji şehadeta hevalan û gelek bûyeran re kir. Vê yekê hêrseke mezin bi min re çêkir. Min ruhê fedayîtiyê bi wan hevalan re dît û nas kir. Ji bo ez û heft hevalên birîndar ji wir derkevin 12 hevalan xwe feda kir. Wê yekê bandoreke mezin li min kir. Min got encex bi pratîka xwe dikarim bibim layiqî van hevalan. Wê çalakiya min jî ji bo hilanîna tola van hevalan be. Piştî birîndariya li nava YPS'ê 2016 an careke din çûm Gabarê ji wir jî derbasî Başûr bûm. Piştî perwerdeya li Haftanînê sê salan li Garê mam û 2019 an jî di nava xebatên YPS'ê de hatim erkdarkirin. Piştî ku ez vegeriyam çiyê bi armanca kesayeta xwe di rastiya Rêber Apo de nas bikim û xwe perwerde bikim û xwedî li armancên hevalên şehîd derkevim û ji pêvajoyê re bi sekneke fedayî bibim bersiv, min pêşniyar kir ku derbasî nava hêzên taybet bibim. Di sala 2023 de pêşniyara min hate qebûlkirin. Çawa ez hatim saziyê ji bo ez karibim çalakiyeke fedayî bikim min hewl da xwe bigihînim pisporiya pêwîst a birdozî û pratîkî. Pêvajoya ku em di nav re derbas dibin, êrişên dijmin ên bê perwa û şoreşa heyî ji bo fedayîbûnê ferman da wijdanê min. Ez di wê biryarê de me ku dikarim bibim şervanekî durist û pratîkvanekî bihêz ê Şehîd Zîlan. Di hundirê wê de ez dizanim ku fedayîtî bi kedê tê strandin. Di bêjinga sebrê re derbas dibe û îradeyeke mezin jê re divê. Di wateya rasteqînî de biryardarî jê re lazim e û pêwîst e mirov di terbiyeya rêbertiyê re derbas bibe. Bi vê zanebûnê ez bawer dikim ku ez ê berpirsyariya erka ku radikim bi hemû samimiyeta xwe pêk bînim. Ez xwe ji her demê zêdetir ji vê erkê re amade dibînim. Belê guhdarên hêja di berdewamiya nameya Şehîd Rojger Hêlîn ku ji bo jin û malbata xwe re jî nivîsiye em niha beşek ji vê nameyê jî bi we re parve dikin. Dema ez tevlî partiyê bûm ez hê zarok bûm. Min şekilgirtina xwe ya yekemîn li gel we girt. Lewma di tevahiya jiyana min a tekoşînê de xaleke girîng e ku ez dam mijûlkirin û bi berpirsyariyeke bingehîn a jiyanê şerê hevrêtiya bi jinê re anîna rotayeke bi pîvan û rast bû. Heya ku şerekî rast neyê meşandin wê nîşandayîna wêrektiya nêzikbûna li jinê zehmet be. Ez roj bi roj dibînim ku jin rastî jî jiyan e. Rêbertî jiyana azad afirand. Jina azad ku hate afirandin jî niha zilamê azad diafirîne. Dinya bi destên we ji nû ve şîn dibe. Lê pêwîst e hûn jî ji bîr nekin ku ne tenê li dijî dijmin, hûn li dijî pergaleke cîhanê şer dikin. Min bi çavên xwe ji îradeya we re şahîdî kiriye. Lê rica dikim ku parastina xwe ya cewherî kêliyekê jî be ji dest bernedin. Rêbertî partiya me emanetî we kir. Ji ber vê dixwazim ku hûn zanibin ji her demê zêdetir pêwîstiya me bi pêşengiya we ya li her qadê heye. Çiqas bêhemdê min çêbibe jî ger ku li hemberî we kêmasiyeke min a paşferû çêbûbe ez rexnedayîna xwe didim. Ev çalakiya ku ez ê bikim dê bibe rexnedayîna hevrêtiya rast a bi we re. Bi vê çalakiya xwe re dixwazim bibim şervanekî ku di bin fermandariya Zîlan de bimeşe. Destpêkê dixwazim hûn zanibin ku ez ji ber di nava malbateke welatparêz ya weke we hatim dinyayê xwe pir bi şans hîs dikim. Zanebûna welatparêziyê ku we da me bû felsefeya min a jiyanê. Ji bo ez karibim bibim zarokekî hêjayî we ez tevlî nava tevgera azadiyê bûm. Pêwîst e hûn rast nêzî vê çalakiya min bibin û bi xurtî xwedî lê derkevin. Ji polîtîkayên dijmin re serê xwe netewînin. Ez bawer dikim ku hûn ê li dijî kesên ku hewl bidin bandora çalakiyê berovajî bikin sekneke bihêz nîşan bidin. Ez bawer dikim ku hûn ê hestiyar nêz nebin û şînê negirin. Sekna xwe ya bi îrade biparêzin. Tekane xwesteka min ji we ew e ku li xwişkên min baş binêrin. Ez ji we hemûyan pir hez dikim. Ez destê dayik û bavê xwe maçî dikim û ji hemû xwişk û birayên xwe re silavên xwe dişînim. Jiyanek azad a ji bo saetekê jî jiyaneke bi koletî ya hezar salî hêjatir e. Bijî Serok Apo! Bijî fedaiyê herî mezin Serok Apo! Bijî tekoşîna me ya azadiyê pkk! Bimre xiyanet, bimre rastiya faşîst a Komara Tirk. Silav û rêzên şoreşgerî. Rojger Hêlîn, 15 08 2024. Belê godarên hêja nameya Şehîd Fedayî Rojger Hêlîn bi wate û tîjî me bi we re parve kir em niha bi nûçeyên xwe berdewam dikin. Duran Kalkan got her tişt bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Endamê Komîteya Rêveber a PKK Duran Kalkan got ku şer bi dijwarî dewam dike eger çareseriyê dixwazin û ji bo vê bangan dikin divê şer jî bidin rawestandin. Divê rewşê xumamî nekin. Eger bi rastî dixwazin pirsgirêka ku çareser bibe divê mercên ku Rêber Apo bi rola xwe rabe amade bikin. Ya rast jî Dewlet Bahçelî jî Ozgur Ozel jî tiştê nû gotin. Serokê CHP çû Amedê jî û behsa çareseriya demokratîk, tevlîbûna tevaya civakê û pêşîvekirina li siyaseta demokratîk kir. Bêguman van gotin û bangan hêviyeke derxiste holê, lê rewşa xuya dike ne di wê astê de bû. Divê rayedarên dewletê yên partiyan û desthilatdariyê li Amedê cuda, li Enqere û Îstanbulê cuda neaxivin. Divê her kes bi rengekî rast bê agahdarkirin. Ev pirs ev pirsgirêk şexsî nîne. Rêber Apo jî dixwaze, daxwaz dike ku nêzîkatiyeke komplîke bê nîşandan. Divê rê nedin kes û derdorên rantxwar. Bêguman rantxwarên siyasî hene û divê rê li ber wan bê girtin. Gelek kes û derdor têkildarî şer, HPG û yê ji Astarê daxuyaniyan didin. Fermandariya me ya Biryargeha Navendî jî nirxandineke berfireh kir. Di 23 Cotmehê de li Enqerê li TUSAŞê çalakî hate kirin. Şerê qirêj û qirkirina li dijî gelê Kurd pêvajo gihand asta herî bilind. Divê eyniya mêtîngerî faşîst û qirker xwe di bin çavan re derbas bike. Ji xwe dîtin ku têkoşîne gerîla derbasî asteke bilind a nû bûye. Çalakî ji li dijî armanceke leşkerî ye. Eger şer hebe û dewam bike wê çalakiyên bi vî rengî jî hebin. 40 sal in bi rengekî qirêj û armanca qirkirina gelê Kurd êrîşan dikin. Daxwazên demokratîk yên gelê Kurd terorîze dikin. Tewanbariya yek alî ne duristî ye û nayê qebûlkirin. Eger aştî tê xwestin ji Rêber Apo hêviyan dikin ku çareseriyê bike, divê şer rawestînin û mercên Rêber Apo azadiya wê mîsoger bikin. Welatiyên Wanê têkildarî bandora polîtîkayên şer a li Kurdistanê vegotin kerem bikin. Wala ekonomî ne baş e. Vê gavê zarokê xwe neçin virêkene dibistanê. Zarokê xwe neşên cila bikerin. Zarokê xwe neşên sola bikerin. Zarokê xwe neşên virêk. Erdogan vê gavê dibêjî tişte Kurdê me û Tirkê me birayê ê ku din e. Em çawa birayê tê ku din e? Tu vê gavê tu dibêjî aliyê Rojavayê tu qetlîamê dike û tu çend zarokê Kurda dikujî tu dibêjî em bira ne. Çawa biratî ye? Em biratiya wisa naxwazin. Yanî ez nikarim razî. Bi rastî ez Kurdeke yan genceke Kurda ez şev ez nikarim razî. Vîcdana min qebûl nake. Vê gavê zarokê Kurda hemê bin qatiya min de ne ya. Ez niha vîdeoyekê nîşa te bidem ez neşêm razîm yanî ha. Çetê yê yê Tirka yê aliyê Rojavayê ya Kurda çil te kiriye qardeş. Vê gavê çend bab û kalê me Erdogan vê gavê dibêjî tişte Kurdê me û Tirkê me birayê ê ku din e. Em çawa birayê tê ku din e? Tu vê gavê tu dibêjî aliyê Rojavayê tu qetlîamê dike û tu çend zarokê Kurda dikujî tu dibêjî em bira ne. Çawa biratî ye? Em biratiya wisa naxwazin. Yanî ez nikarim razî. Bi rastî ez Kurdeke yan genceke Kurda ez şev ez nikarim razî. Vîcdana min qebûl nake. Vê gavê zarokê Kurda hemê bin qatliamê de ne yew. Ez niha vîdeoyekê nîşa te bidem ez neşêm razîm yanî ha. Çetê yê yê Tirka yê aliyê Rojavayê yew Kurda çil te kiriye qardeş. Vê gavê çend bab û kalê me û Çanakalê bi rastî û Alparslan Tirkiye heta vê gavê Osman Osmanlı dönemî û alîkarî te diket. Kurda çil te kiriye yanî Kurda zimanê xwe xwastiye, Kurda nasnama xwe xwastiye, Kurda dîroka xwe xwastiye, Kurda dibistana xwe xwastiye, Kurda eve xwastîne. Ê tu dibêjî em bira ne. Xuda em biratiya wisa xwe hez Serî çew e tu zanî çareserî ew e ew ê ji derve. Vê gavê tu serokatî tu bêjî hatiye 80 salî serokatî tabî serokatî bo me pêwîst e, serokatî bo me rêzdar e. Ama ew e yê ji derve ne çareserî. Tu vê gavê 40 sala, 50 sala, 100 sala silahlê mücadele kiriye heta vê gavê îdeolojîk e. Tu tu wa tu nabêjî em rûnin em baxivin. Tu dibêjî serokatî, serokatî derkevî. Serokatî dibêje zimanê xwe bixwaze, zimanê Kurda bide, dibistana Kurda bide, nasname Kurda bide, axa Kurdistanê bide. Ama tu dibêjî hema bila yê ji derve tasfiye biket û em Kurd in, em bira ne. Cadî jî got ez vê gavê jî dibêjim, ez zarokek Kurda olarak dibêjim, em gel Tirka heyatê de nabine bira. Çi cam nabine bira. Te meclisê de roja paştirê te rojava zarokek Kurda da bi qatiyamê de. Eve ne, eve ne samimî ye. Eve tiştekî şaş e yanî. E ne bawerî, gencekê se sal me baweriya min lê nîne. Heta dawiyê baweriya min Tirka nîne. Yani taybetî jî demek dirêj e ew rewşa aborî li Tirkiyeyê xirab ye. Tabii binga wê jî şerkî taybetî ye. Yani eva bi salan e şerekî dijwar dest pê kiriye. Ser gelê Kurd jî taybetî ew jî aboriya Tirkiyeyê bingehê dike yani têk dibe. Boyê wê jî çareseriya aboriyê ya yekemîn ev şera raweste. Gülseren Yörelli got mafê hêviyê bi guhertina qanûnî pêk ane. Seroka İHAD İstanbulê Gülseren Yörelli têkildarî mafê hêviyê ya Rêber Abdullah Öcalan nirxand û got mafê hêviyê li gel Abdullah Öcalan bandorê li ser gelek girtiyên bi cezê muebeta girankirî dike, em gengaşiya li ser tecrîdê û û cihgirtina mafê hêviyê girîng dibînin. Gülseren Yörelli destnîşan kir ku pêwîsta qanûna têkildarî girtiyên ku cezeyên girankirî yên muebetê li wan hatiye birîn were guhertin nêzî 4000 kes bi heman cezeyê hatine cezakirin, eger guhertina qanûnê bê kirin wê teva jî mafê sûdê bigirin. Ji bo wê jî divê dem li dest qanûna têkoşîna bi terorê û qanûna înfazê ceza were guhertin. Yörelli herî dawî got em behsa hê mafê jiyana azad û bi rûmet dikin. Divê ev mafê mirovî bi muameleya xirab re rû bi rû nemînin. Mahkûmkirina ji mafê hêviyê te wateyê bêparkirina ji mafên herî bingehîn yên mirovan e. Ciwanên Kurd li Marsîlayê dewleta Tirk şermezar kirin. Endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger TÇŞ li hemberî êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li bajarê Fransa Marsîlyayê meşeke li dar xistin. Heval wek hûn dizanin demekî nêz de du hevalê me bi çalakiyekî fedayî di dilê Enqerê de, di dilê ay senayiyê de, di dilê dijmin de ku gotin ku kes nikare bikeviyê de du hevalê me Şehîd Rojger, Şehîd Asya bi çalakiyeke canbaxşane di dilê dijmin de çalakiyek fedayî kirin. Wek hûn dizanin demeke ku dijmin got ku PKK di Bakur de tune bûye û xwestin me bi gef û dolapan bixapînin, her du hevalê me bi sekna xwenakê, bi tekoşîna xwe, bi çalakiya xwenakê cardî ji dewletê re diyar kirin, ji dijmin re diyar kirin ku heya ku yek PKK li dayî bimêne, em ê hem di Bakur de hem di her parçeyê Kurdistanê de me hebin û em ê dijmin tune bikin. Ber ku nikare li hemberî gerîlayên fedayî şer bike, êrîşî sivîl dike, êrîşî gelê me Rojava dike. Vê munasebetê em car dî em dibêjin ku li kuja parçe Kurdistanê bê wek ciwanên Apoyî em ê li ber xwe bidin li hember êrîşê dijmin. Em ê li ber xwe bidin, em ê serî rakin, em nehêlin ku dijmin di ti cihî de nefes dayî bigire. Wek Şehîd Asya gotî, cihekî ku dijmin dayî tê de hebe, em ê di bêhna î de bixeniqînin, em ê di nefesa î de tune bikin û em ê bi vî rengî ber bi serketinê ve herin. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Rojnamevan Mahmûd got bi êrîşan jiyana hevpar hedef tê girtin. Rojnamevan Şervan Mahmûd têkildarî êrîşên dewleta Tirk ya dagirker de nirxandin kirin. Şervan Mahmûd diyar kir ku hemû êrîşên dewleta Tirk a dagirker sûcên şer in û wiha dewam kir, Komkujiyek li Bakur û Sûriyê kirin ku 6 mîlyon kes li ser dijîn tê ferzkirin. Vê jî li pêş çavên hemû cîhanê dikin. Li dijî êrîşên Îsraîlê yên li ser Fîlîstîn û Lubnanê bertekek xurt heye lê li dijî êrîşên li ser gelê Kurd helwestek nayê nîşandan. Rojnamevan Şervan Mahmûd herî dawî got, Gelan her tim bersiv dane êrîşên dewleta Tirk a dagirker wê ji niha û pê de jî bidin. Divê raya giştî ya cîhanê pê dengê gelên li Bakur Sûriyê li Bakurê Sûriyê bibihîse. Hevseroka Şîrketa Pêşxistina Civaka Çandinê û Karkerên Fîrmaya Kobanê diyar kir ku êrîşên dewleta Tirk dê li pêşiya karên wan nabin asteng û gotin nikarin vîna me tune bikin em ê karê xwe berdewam bikin. Wek dî êrîşa îhtîlalê Tirkî ser me û ser sewameyê me û emekînê me xedemî yanî bandora xwe tibikî nekî li me dike ye. Meselen li demê ku êrîş dike li va merakzê me xedemî meselen mehrûqata be wek mehrûqata be wek taqa be wek ew be û ji barî ke bandora va sazî me bike wek wedî cî me cî nanê milet e. Yanî hedef vî tiştî meselen tecwî'î milet birçîbûnê milet li Birçîbûneke nêv milet de çêbike yanî îxtîsar nake bes menatiq menatiqê me gî hedef digire cî me yê xedemî gî hedef digire. Dixwaze meselan em têkefne hîsarekê min nahiyê îqtîsadiyê nahîd aborî de me bin binyê tehtiyê me bixîne ji me re. Çiqas êrîş bike û çi ew bibe em kê karê xwe berdewam bikine û va tişta li me tesîr ebeden nikane li me tesîr bike. Navê min Ebdulsemed Welo ye. Ez karkerê vê firnê alî ê mezin im. Va va êrîşa hana ku ser me de hat erê kişfê ew tangê xwe avîtî me em şermezar û nelet dikin û em şîfaya acil jî ji birîndarê xwe re dixwazin. Ji ber va ne cara yekê û ne cara didiyan e. Yanî ew timî dixwaze zorê bigînê me û sivîlê me têxe tengosî. Bo kar kar ne neke. Ji ber ino ji bajar derkeve lê bes vaya dûr e ewa wî ye. Em ti carî bajarê xwe bernadin û em ser karê xwe jî nalivin. Em karê me berdewan e. Makê li Geverê xefikek wênekêşiyê li Farqînê jî kamyonek îmha kir. Makê derbarê çalakiyên milîsên xwe de ev agahî parve kirin. Çalakî di navbera 27 28 ê Cotmehê de li Gever û Farqînê pêk hatin. Çalakiya li Geverê di 27 ê Cotmehê de li bejayiya gundê Pala pêk hat. Di hedefa milîsan de fotokapaneke hêzên dagirkeran hebû. Di encamê de fotokapan hat tunekirin. Di 28 ê Cotmehê de jî li navçeya Farqînê kamyoneke faşîstan di hedefa milîsan de bû. Di encama çalakiyê de kamyon tevê tevî bû tevî barê barê xwe hate îmhakirin. Dem Partiyê û CHP bertek nîşanî binçavkirina Ahmet Özer dan. Berdevka Dem Partiyê Ayşe Güldoğan binçavkirina şaredarê Esenyurtê Ahmet Özer yê CHP'yî şermezar kir û got, Ayşegül Doğan li ser hesaba xwe ya X'ê ev tişt gotin, Ahmet Özer bi îradeyê gelan hatiye bijartin, diyar e kesên ku ji xebat û feraseta ku cîh dide nasname û çanda Kurdan aciz in. Divê dem li destdawî li vê êrîşa li dijî Şaredarê Esenyurtê bê anîn û Şaredarê Esenyurtê Ahmet Özer bê berdan. Serokê Giştî yê CHP Özgür Özel û Serokê Şaredariya Îstanbulê Ekrem İmamoğlu jî nerazîbûn nîşanî binçavkirina Ahmet Özer dan. Ozgur Ozel got ku operasyoneke komplowarî heye, li dijî Ahmet Ozel lîstikeke qirêj û plankirî heye, divê Ahmet Ozer demildest were berdan. Ekrem Îmamoglû jî got, binçavkirina Ozer siyasî ye û divê demildest were berdan. Belê guhdarên hêja me nûçeyên nîro pêşkêş kirin ji bo guhdarkirina we spas ana xatirê we dem baş. Pirtûka Amarayê. Demsala payîzê bû, şev pir dirêj û êdî cemidî bû. Lûtkeyên bilind ên Agirî û Sîpanê Xelatê yên di bin şewqa heyvê de bi stêrkan re direqisîn. Riyaka dizê bi dîtina xwe ya newaze bala mirovan bi ser xwe de dikişand. Li bereya Kafkasê piştî şerekî malwêran, mîlîsên Kurd di kozik û çepera de li hev civiyabûn û wekî ku di nava xwe de şerekî mezin bikin nîqaşên giran bi hev re dikirin. Mîlîsekî Kurd got, Hûn ê lê nenerin ku niha gawirên Alman pesnê hikûmeta Îstanbulê û Enwer Paşa dide. Demeke dirêj.